Silav roj baş, hevan lo hevî dikim û tev başin, selametin, şerê Amerîka û İsraîlê li hember Îranê bi dijwarî didome. Alî Xameneî, serokê olî yê Îranê hat kuştin, Îranê jî ev yek qebûl kir. Gelek kes hene, hema rêveberên serokê Îranê tev hatin kuştin. Lê berê ku em behsa vê meselê bikin, dixwazim hin tiştan ji we re bêjim, hevan lo. Yek, ev e, vê êvarê saat di 21 de li gorî saeta Ewropayê, saat 23 de li gorî saeta Kurdistanê, Rêzdar Feysal Dağlı, Rêzdar Şemal Beşîrî her du jî şîrovêgerên xurt yên siyasî ne, heremê pir başnas dikin Îranê Rojhilatê Kurdistanê. Ew ê tevlî bernameya me bibin. Bername wekî panel wê bi rêve biçe. Her du wê şîrove bikin. Ez ê jî hem pirsê xwe bikim, hem jî pirsê we bikim. Ka pêşeroja Îranê çawa dibe, qedera Kurdan wê çawa bibe, partiyên siyasîyên Kurd bi qasî xwe bûne yek, gelo ew ê biryarekê çawa bidin, xeta sêyemîn çi ye, gelo xeta sêyemîn di vê rewşê de baş e, ne baş e, Veysî Dağ dibêje ne baş e xeta sêyemîn. Di şertên Rojhilatê Kurdistanê Îranê de dibêje Veysî Dağ, ew jî akademîsyenê Kurd e carna dibe mîvanê min, dibêje ne rast e û ne baş e. Divê em pozisyona xwe kivş bikin. Em pozisyona xwe kivş bikin rast e, lê helwesta ku Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê nîşanê me da pir jî ne pozîtîf e. Yani merov nikare pişta xwe bi xelkê vegirê bide mixabin. Hat serê me ceriband. Elbet kîjan hêz dibin bila bibin ji dewleta Tirkiyê jî ji Îranê jî baştir in. Ew meseleyekî din e. Hevan no, ev yek. Vê êvarê ji kerema xwe re me û mîvanê me bi tenê nehêlin saet 21 de li gorî saeta Ewropayê, 23 li gorî saeta Kurdistanê. Hûn zanin ez pir caran wisa mîvanekî zêdetir nagirim. Ev hema yek ji carên ewil e, du mîvan, du însanên spor, ew werin tevlî panela me bibin, nîqaş bikin. Ez jî mereq dikim heqeten şîrovê wan û pirsê we jî mereq dikim. Baş e? Yek ev. Ya din jî ez ya benîm ser ekranê bila xuya bike ya maqsed hevalê me bibînin ku îşev vaya muhîm e. Hûn jî ji kerema xwe re hinek serê xwe bêjînin, pirsan bikin, xwe amade bikin, rojhilata navîne. Amerîka li pê çi ye mesela? Amerîka çima ji parzêmînekî pir dûr tê êrişî Îranê dike, dixwaze wê derê rejîmê biguherîne. Derdê Amerîkayê çi ye? İsraîl e, derdê İsraîlê çi ye? Piştî Îranê dortê dewleta Tirkiye gelo. Bana hemî muhîm in. Yek ev ya din jî hevan no meseleyekî me din heye. Min îro twîta xwe da û ez pir twît belav nakim. Yani pir beyanat nadim hevalan. Bigiranî di derbarê YouTube'a xwe da reklaman dikim. Di Twîtê de, di ser X'ê. Lê îro min rabû tiştekî nivîsand, sebebî wî heye. Sebebî wî çi ye hevan no? Binêrin. Ev twîta min e. Min rabû tiştekî nivîsand. Min got çi? Min got arkadaşlar. Çi dikin bikin bila bedew be. Yani li ser wê guhê ranezin. Vaya ez mi çawa nivîsiya ji we re dixwînim êdî hûn çi jî fehm dikin fehm bikin. Hin hevalê me hene ecayîb zewqê wan hene. Dixwazim mirov dijberiya rêxistinê bike. Li bendê ne ez di kanala xwe ya YouTube'ê de dijberiya tevgerê bikim, nirxên Kurdan reş bikim ya jî piçûk bixînim. Pir dixwazim. Di dawiyê de jî çi dikin ew ê rabin herin berderiyê rêveberên xwe li saziyê xwe destî xwe wisa miz bidin bibêjin filan kes dijberiya me dike binêrin. Filan kes li dijî wê ye binêrin. Ez heme binêrin. Ez ji wî zêdetir mirovê we me. Karakterê wisa li cem we hemiyan heye ez bawer dikim. Îja cem min jî çêbûne û hê jî wisa ne. Îja ji bo ku pir şîrîn in hevalê min, pir şîrîn in. Pir şîrîn in. Tişt nabe. Bila kêfa xwe binêrin ne meselê. Lê mixabin ez nikarim bibim bersiv ji bo zewqa wan. Yani ez nikarim malzeme jî bidim destî wan. Yani ji hemdê min dere yani. Heqeten ji karakterê min dere. Yani eger kêfa we ji vê rewşê re tê ji bo xatirê we ve jî min dixwest ez tiştek bikim ama yani ji xulqiyeta min dûr e. Ji ber vê yekê ew ê biçin ber deriyê rêveberê xwe ew ê bêjin binêrin filan kesê dijberî kir
ez yeweme yan jî yaweme ew neyême ye. Yani wisa dixwazin tenê bimînin. Çünkü wextê ku kapasite tune be dixwazin tenê bin, dixwazin mirov hewcê wan be. Yan jî saziyên me hewcê wan bin. Karakterên wisa tim hene. Heyf e. İja ya heqeten heyf e. Hevalên min hene mesela wisa bi devekî vekirî çi nivîsî ez jî dixwînim bi çar çavan li bendê ne eskevir bavê ji mala xwe, saziyên xwe. Tamam mı? Ez hin tişta rexne dikim lê eskevir navêjim, heqaret nakim. Tiştekî bi îtîbara saziyê me û kesayetî me û şehîdê me û nirxê me bi îtîbara wan tu car ez nalîzim. Vaya karakterê min e. Vaya ne îro ye. Ji sala 1979 vir ve ez slogana navêjim, min ji xwe re qedexe kiriye, min li xwe qedexe kiriye. Slogan navêjim, pesin nadim, lê reş nakim, kesî piçûk jî nabînim, îtîbara kesî jî nalîzim. Vaya min ji xwe re kiriye prensîp. Ji ber vê yekê dibêjim. Çi dikim bikim bila bedew be. Îja ev hevalê min, hevalno, mixabin wê tu carî nikaribim bigihêjin mirazê xwe. Ez ê ji zewqa wan re nikaribim bibim alîkar ji ber ku di xilqiyeta min de dijberiya nirxan, qîmetan tune ye. Ez dijberiya qîmetê me nakim. Yani karakterê min dest nade ha. Ez dixwazim ev hevalê me tamam bila ji zewqê para xwe bigirin lê ne bi vî şiklî. Bila ji başiyê zewqê bigirin. Ne ji xirabiyê. We got erê ji ber vê yekê di hedefa min de rêxistin tune ye. Yani ev hevalê me divê şiklê zewqê xwe biguherînin. Di hedefa min de derdora rêxistinê tune ye, rêxistin tune ye, xeta min pir vekir ye. Di hedefa min de dijminê milletê Kurd hene, rêveberên dewleta Tirkiye hene, çeteyên Şamê hene, mollayên Îranê hene hûn çawa dibînin. Rejîmên van dewletan hene. Me bi têra xwe hêzên ku mirov bikaribe reş bike, piçûk bixe, behsa xirabiyê wan bike gelekin. Madem ki di hedefa me de ew xwasa hêzên tarî, hêzên xêrnexwaz hene, dijminê me hene, çima rabim herim berê xwe bidim hêzên me ê navxweyî ê Kurda. Tiştekî wisa nabe ez vê pêşniyazê her kesî jî dikim. We got erê? Tamam. Ji ber vê yekê hevalno yani ez vê derê îdia nakim ku ez ji kesekî zêdetir welatparêzim. Na. Na. Yani ne ez ji kesekî welatparêstirim, ne jî kesekî ji min. Min gotiye em tev di keştiyekî de ne, em tev yê hevin, em wekî hevin, mafê me jî wekî heve, di rêveberiyan de jî divê em bi qasî hev û du bikaribin biryaran bidin. Yani heqê kesekî tune, kesek nikare wî heqê xwe di xwe de bibîne ku di biryaran de cî bigire û tenê pêkanîna biryaran li ser me bihêle. Tiştekî wisa tune ye. Em hemî mirovên ewladên vê dawê ne, em hemî ewladên vî milletî ne, di biryaran de jî divê em ciyê xwe bigirin û di pêkanîna van biryaran de jî divê em ciyê xwe bigirin. Yani kesek ne di ser kesekî re ye. Wekhevî ji bo me esas e. Wisa ye, adet wisa ye. Me gotiye wekhevî, me gotiye demokrasî, me gotiye edalet, me gotiye li hevhatin, aştî. Em pêşî di saziyên xwe de li cem xwe bicihî bikin. Azadiya beyankirina fikr û raman. Bana esasên medeniyetê ne em van tiştine pêşniyazên hevalê xwe dikin, em pêşniyazê xwe dikin, dibe bana pêk bînin. Saziyên me ê me hemiyan e. Ji ber vê yekê em çi dibêjin? Em dibêjin em tev wekî hevin. Heqê me jî wekî hev e. We got erê çi dikim bikim bila bedew be. Em vê mijarê datîn aliyekî veya wisa mixwast ez tenê bibêjim kesê xerîb hevalno kesên xerîb ciyê xwe de disekinin. Nas nakin, dibêjin tamam bedran derê ye, qanala wê heye ji xwe re daxife. Ê biecîbîne tê temaşe dike, ê neecîbîne diceribîne. Lê ê ku hewl didin zirar bidin mirovan mixabin nasê mirovan e. Hevalê mirovan e.
ایکو بزیده بکیر ناین اون مثلا هوالی منی کیر هاتی هنه پر جی هاتی نه او تم تلفونی مدکن تم پیروز دکن دبیجم بدران تشتکی باش دکی تو سر خطا که راستی بدومینه خطا نتویه پدویا مه هیه وکه سازی وکه چاپمنیا کرد پدویا مه هیه دبی تو زیده تر بخبتی حتی پدویا تچیبو گازی مکه ام جیوارم پشکری بدن ته بنا هوالین باشن çünkü buxa bawerin kêrhatîne. Ê heval hene mixabin kapasîta wan terê nake ku bixebitin di saziya ragihandinê de çi dikin? Hin însanan dixwazin dûr bixin ji bo ku cih ji wan re çêbibe. Êvaya karakterekî ji destpêka mirovahiyê vir ve heye. Karakterên wisa hene. Ez çi bikim yani? Ew jî bila bijîn, bila hebin, însanê delalin, bila hebin, nexeme. Yani insan wextê bixwaze xizmetê bike ji miletê xwe re mesela ne xizmeta ji milet re jî karekî dikî ya serkeftî bî bes e. Tu bixebitî xwe pêş xî dikarî bi ser bikevî. Yani ez nabêjim her tişt bo xizmeta millet jî. Canan huner çê dikî ji bo huner. Canan edebiyatê dikî ji bo edebiyatê. Yani ne şert e her tişt ji bo millet be. Canan dixwazî biçî gerê, geştê, seyahetê. Ma ew jî ji bo millet e na. Canan ji bo xwe tiştan dikî. Kêf heye, hobî heye, wana normal in. Ama çi dikî bikî bila bedew be. Hobiyê te jî bila bedew bin. Gera te bedew be. Hezkirina te bedew be. Axaftina te xweş be, estêtîk be. Wana hemî kêf û eşq hezkirinê dide mirovên hemberî mirovan. Vaya xweş e. Piranî ez wextê wana dibêjim hevano mesela derdora min hevalê min sed kes bin bawer bikin nû û pêncê wan zêde em ji hev hez dikin. Pir kêfa me ji hev re tê, me daye hiqûqekî me heye, me daye stendiye vaya tiştê xweş in. Were de problem tune ye. Lê sedî pênc canan problem derdikeve ew jî ji ber hin ew hene pêşhikûmî. Mesela pêşhikûmî carna te qure dibîne, carna ji ber ferdekî malbata te dikeve nava pêşhikûmiya, li ser ferdekî malbata te radibe te mehkeme dike. Wana tiştê nexweş in. Herkes divê bi kirinên xwe, bi kesayetiya xwe were muhasebekirin ya jî mehkemekirin. Wana muhîm in. Yani îjab nake em dersa vê yekê bidin, wana ji xwe tên zanîn. Vaya bi vî şeklî em bidomînin hevan ve dibêjim ew qosa bes e. Ya îcab nake ez her rojî bêjim. We got erê? Yani ez em ewladê vê tevgerê ne ya. Em nav da mezin bûne. Yani ji nû ji heştî û hefta vir ve heştî û heft dawiya heştî û hefta. Heta îro hema bê rawestan pir fealiyet mekirine. Ji resim, hunerê bigire heta mamostetiya Kurdî, heta rojnamegerî, heta pêşkêşvanî û heta nizanim dîplomasî û heta nizam çi hema çi bermeketiye me ji xwe re kiriye mîna xelkê yani mîna herkes mîna we yani. Yani em ewladê vî milletî ne, em ewladê vê tevgerê ne kî ji we nekiriye? Her kesî ji we kiriye. Mala xelkê xerab bû. Xelkê ewladê xwe da, xelkê zarokê xwe da, xelkê mala xwe da, xelkê bedena xwe da. Hevalê min ronî reha mesela. Ya bedena wî çi ye? Tiştekî wî nemaye. Ya mêrik şehîdekî sax e. Gazî ye, gazî. Li Kobanî zarokê xwe cî de hîç çû şer kir. Ji ber vê meselê bi diya wî re navbera wî xirab bû, bi hevjîna wî re navbera xirab bû, bi ferdên din ê malbatê re navbera wî xirab bû. İja îro hatiye vê derê hestiyar e. Cana xwe îfade dike, cana tûş xwe îfade dike. Normal e. Ama ewladê vê tevgerê ye. Ez vê derê dixwazim însanên me xwedî lê derkevin. Ne ku dijberiya wî bikin. Ha canan weşana zindî de meriv hestê mirovan geş dibe gotinê ku ji devê mirovan derdikevin canan belkî ji hinek derveyê rêzî divê toleransek hebe ya. Em însanin. Em baxifin, serbest bin ya. Kanala me ye, mala me ye, hûn jî ê me ne, em jî ê we ne, em hev nas dikin, problem tune. We got erê, we gotibe erê em hema bidomînin hevan na. Ez çi zanim axaftinê me pir çê dibin ha.
Artêşa Îranê ragihand ku wan li dijî hedefên Amerîka û İsraîlê dest bi êrişên nû kirine, di eynê demê de li Tehranê, paytexta Îranê li pê hev gelekî teqîn çêbûn îro li ser hev li gorî nûçê ajansa, gelek ajansên navnetewî jî divê navberê de hewl didin ji Îranê agahî bigirin, lê tiştekî heye li wê derê ne înternet maye, ne agahî heye. Ya kî ji wê derê agahî digire hema bi rêya dost û hevalê xwe ye. Rojnamevan jî tune ne. Êrişên gelek halên cuda ên li bajêr kirine taybetî Tehranê. Mesela li 22 bajarên cuda ê nêzê Rojhilatê Kurdistanê jî gelek teqîn çêbûne, êriş çêbûne. Evaya em ji hevalên xwe ê Rojhilatê Kurdistanê dibîsin. Wekî din Bakur Rojhilatê Tehranê êriş hatin kirin. Encam çi ye? Çi qas însan hatine kuştin em nizanin. Aniha tenê însanên meşhûr, însanên rêvebirên dewletê hatibin kuştin em tenê navê wan dibîsin. Mesele henekî ew e. Lê ya balkêş doh tê bîra we, doh bi şev vê derê me ragihand. Me got Elî Xameneyî hatiye kuştin. Lê nehatibû piştrast Heta İran eşkerenekê em çawa bizanibin? Donald Trump dibêje, İsraîl dibêje rast e. Tamam. Lê heta ku İran qebûl neke veya dibe iddia. Ji aniha ew hatiye rastkirin. Encûmena Ewlehiya İranê kuştina Elî Xameneyî piştrast kir. Donald Trump bunzanin doh bi şev ragihand ku reberê oliyê Komara İslamî ya İranê Elî Xameneyî hatiye kuştin. Niha daxuyaniya Encûmena Ewlehiya Netewî ya İranê Vesbê yekî adarê roja yekşemiyê di televizyona fermî de eşkere kir kuştina Elî Xameneyî. Di daxuyanî de çi hate gotin em ji gelê İranê yê şehîdperwer re radigihînin ku rêberê bilind ê Şoreşa İslamî ya İranê Hazretî Ayetullah Xamenî di êrişa hevbeşî Amerîkayê de di encama êrişa Amerîka û rejima Siyonîst de şehîd bû. Veya gotinên wan in, tabii ew pênasî neyê me ne ê wan in. Di beşekê din ya daxuyanî de tê gotin vî zanayê, vî mücahidî temenê xwe fedayê bilindkirina navê İran û İslamê kir. İnşallah hêvê bi îmam û serwerê şehîdan re were heşir kirin. Yani li aliyê din ew biçe cem wan hevalê xwe, dostê xwe. Baş e hevan Elî Xameneyî û nas dikin kî ye, çi ye, çi tebaye? Mesela çend salî ye, li ku hatiye dünyayê? Dawa çi dike? Xwe Azerî ye, Tirkî zane. Lê xwe Tirk nabîne, xwe Azerî nabîne ji ber ku li cem wan tenê mezheba Şiîtî serdest e. Ji bo wan çi heye, çi tune heye, tune Şiîtî ye. Tu Türkmen bî, Kurd bî ne mesele ye. Mesela bizîşkiyan jî wisa ye. Kurmancî zane, Soranî zane, Azerî jî zane. Diya wî bavî wî Azerî ye, yek ji wan Azerî ye. Ama ji bo wan feq nake. Cem wan aidiyeta millî netewî tune ye. Şiîbûn heye. Navê wî wisa ye Seyîd Elî Hüseynî Xameneyî. 19 Nîsanê sal 1939 li Meşhedê ji dayîk bûye. Meşhedê hûn zanin li Xurasanê ye. Li wê derê piranî Kurd dijîn. Bi eslê xwe Azerî ye, xelkê bajarê Xameneyê ye ji eyaleta Azerbaycana Rojhilat. Xameney xwandina olî temam kiriye. Pîlêya wî ya merciyê olî hebû, zêwîciyê bavê çar kur û du keçan e. Ew yek ji rêberê muxalefeta li dijî desthilatê Şahê Îranê bû. Di serdema Şahê Îranê de di navbera salên 1963 1977 de gelek caran hatiye desteserkirin. Piştî serkeftina Şoreşa Îranê ya sala 1979 ew bû endamê Encûmena Şoreşê. Sala 1980 li herêma Tehranê wekî endamê gera yekem ya Parlamentoya Îranê hat hilbijartin. 27 Hezîranê sal 1981 hewleke kuştinê çêbû li hember wî suîqastekî lê ew saxî filitî. Ji ber wê jî aniha nabêjim aniha ji binî ve tune ye heta ku bimre destekî wî seqet bû. Ji 1981 heta 16 Tebaxa 1989 serokkomarê Îranê bû. Sala 1987 bû serokê yekem yê komcivîna diyarkirina berjewendiyên Komara İslamî ya Îranê. Wekî din ji sala 1989 ve cî Ruhullah Xomeynî
Cê Xomeyni girt. Bu kî? Bu çi? Bu rêberê Komara İslamî ya Îranê. Dadgeha Mîkonosê ya Almanyayê hemanê wekî yek ji biryarderên kuştina Doktor Saîd Şerefkendî nîşan dabû. Li kafeya Mîkonosê dema ku serokê siyasî Kurd Saîd Şerefkendî hat qetilkirin, biryar ji wî derketiye. Wisa dibêjin. Ew 36 salan kesî yekem yê Îranê bû ku beşek ji Şîiyên welatê din jî ew wekî rêberê xwe qebûl dikir. Kovara Forbesê ya Amerîkayê ew wekî yek ji bihêztirîn kesên cîhanê nîşan dabû. Nivîskar bû, gelek berhemê wî jî hene. Di siyaseta derve de li dijî Rojava bû. Rojava qesta me welatên Ewropayê û Amerîka. Li dijî wan bû. Baweriya wî bi hevalbendî nêzîkbûna Rûsya Çînê hebû. Bi wan ve girêdayî bû, dixwaz bi wan re tevbigere. Gefa tunekirina İsraîlê dixwar. Ev dewlet divê ji holê rabe, yani qasta İsraîlê dikir. Radigihand ku ew ne amade ye peywendiyên Îran û Amerîkayê asayî bike. Li dijî tekiliyên Îran û Amerîkayê bû. Niha hevan hûn zanin Başûrê Kurdistanê cîran e bi Îranê re. Heta beriya çend meha jî Nêçîrvan Barzanî diçû Îranê dihat. Tekiliyên ekonomîk hene, siyasî hene. Doh jî mijwara bas kir hemî tevgerên siyasî Kurdan bi Îranê re di nava tekiliyê dane. Ne hêsan e. Merov dûr keve, xwe dûr bigire wekî dijmin îlan bike. Nerhete. Ême vê derê ser qanala xwe ya şexsî em dibêjin wana tev qatil û filan bêvan em dikarin bibêjin. Ême ji bo me hewa xweş e. Tiştê ku em wan da bikin tune ne. Ama rêxistinên Kurdan hevan no, bi wan re di nava tekilî dane. Heştî Şehbî heye mesela. Girêdayê Îranê ye, li Iraqê ye, li Kerkûkê ye, li Şengalê ye. Ê tu çawa bikî? Tu wextê pozisyona xwe ya siyasî net zelal bikî, ve demê tu li ser saha tu li saha Iraqê bi wan re tê rûbirû. Zehmet e. Nabe yani. Çi dikî hinekî hasasiyetên dewleta Îranê li ber çavan digire. Nabêjim milletê Îranê. Hasasiyetên milletê Îranê mîna me ye. Ji xwe re azadî dixwazin. Rejimê naxwazin. Piraniya wan dibêjim. Alîgirê rejimê elbet hene. Lê kîjan însan naxwaze azad be ya? Kîjan însan dixwaze dibin desthilata rejimekî ew xwasa despot de bijî? Nabe. Ême rêxistinên me Kurda herêmên me Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê em mecbûrin hinekî hasasiyetên Îraniyan, dewleta Îranê li ber çavan bigirin ji ber tekiliya me wisa ye. Ez behsa şexsî nakim, ême xema min ne. Ez wana qatil dibînim. Qatil sürüsü. Garana qatilan. Ez kêfxweşim rejim bila hilweşe. Ama hildiweşe, naweşe nizanim. Baweriya me bi Amerîkayê tune ye. Ez Amerîkayê wekî dewletekî destbixwîn dibînim. Hat Rojavayê Kurdistanê 10 salan me bi hev re dans kir, me da, stand, felan, bêvan, dawiya de pişta xwe me vekirin çûn. Li Ukraynayê jî bi vî şeklî. Pişta xwe bi Zelenskî vekirin çû. Kurik birin, kurik dibêjim serokê Ukraynayê. Kurik birin Amerîkayê pê lîstin, bi îtibara wî lîstin, pê henekê xwe kirin. Gotin me peretayê de tiştekî pite nabe. Afganistan dîsa rezîl riswa kirin. Iraq dîsa. Yani Amerika cê ku çûye hilweşandiye li wê derê tiştekî ava nekiriye. Kültûra Amerîkayê ya avakirinê tune ye. Em bawerî bi Amerîkayê nayînin. Xwezî weke destpêka sed salê peyman hebiya, coğrafyaya rojhilata navîn ji nû ve bihata xêzkirin, bi gotana ev der Kurdistan e, ev bila Kurdistanekî serbixwe be, ew ya bila Tirkiye be, me hemiyan îmze bikira û edalet hebiya, hiqûqa navnetewî hebiya, xwezî. Donald Trump bi xwe hiqûqa navnetewî nas nake yani. Ya firqa Donald Trump û Tayyip Erdogan tune ye. Di mesela naskirina edalet û hiqûqê de. Tune, firqî tune. Serokê Herêma Kurdistanê ji ber kuştina Alî Xamaneyî sersaxî
da gelê Îranê hikûmet rêveberiya Îranê yani sersaxî daye her kesî. Ji ber vê dibêjim normal e. Yani sibê du sibê ew kî bû? Ha, ew kuştina serokê berê yê Îranê de binêrin. Kecekê, Nêçîrvan, Rojava hema hemî Kurdan sersaxî xwest. Ew ku helîkopterê wî ketibû ya navî çi bû? Erê. Serokê Herêma Kurdistanê ji ber kuştina Alî Xamaneyê sersaxî da gelê Îranê hikûmet û rêveberên Îranê got em hevsoz û hevxemên we ne. Yani em êşa we parve dikin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li ser kuştina rêberê olî yê Îranê Alî Xamaneyê peyameke taybet ya sersaxiyê belav kir. Di peyamê de wiha tê gotin. Ji ber şehîdketina Xwedêjêrazî Ayetullah Alî Xamaneyê rêberê bilind ê Komara İslamî ya Îranê û zanyarê olî yê navdar em ji gel hikûmet û serkirdeyetiya Îranê re sersaxiyeke kûr dixwazin. Em hevsoz û hevxemên wan in. Serokê Herêma Kurdistanê her wiha got di vê dema dijwar de em teqezî li ser giringiya parastina aramî, aştî û çareserkirina pirsgirêkan a bavekî aştiyane dikin. Nêçîrvan Barzanî bangê civaka navdewletî jî kir. Çi xwest ji wan? Bila civaka navdewletî ji bo rawestandina şer û pevçûnan ji bo vegerandina aramiyê ya li herêmê erkê xwe wezîfa xwe bîne cî. Divê em ji Xwedayê mezin dixwazin giyanê wî bi rehm dilovaniya xwe şa bike, aramî sebrê bide hemiyan. Nizanim. Ew jî Xwedê ye. Xwedê rehma xwe didê, nadê. Xwedê wî efû dike, nake, diçe ku dirê. Çawa tê pêşwazîkirin li dunya din, ez wî nizanim. Lê banga Nêçîrvan Barzanî mühîm e ji bo civata navnetê wî, ji bo ku bi şiklekî guherîn û veguherîn çêbibe û şer raweste. Hevano nûçeyekî acîl bidim we. Ez tiştî wisa pir hez dikim di bernameyê de. Binêrin. Li bendê bin, li bendê bin ji kerema xwe re. Nûçeyekî acîl bidim we. Ez binivîsînim. Hat. Hazır bin. Hazır bin. Nûçe acîl hat hazır bin. Mahmud Ahmedînejad hat kuştin. Ew kî ye? Ew jî Serokkomarê berê yê Îranê ye. Doh me behsa kuştina wî kiribû lê nehatibû piştrast-kirin. Rast bû ne rast bû me nizanîbû. Lê aniha binêrin, ez ji we re nûçeyekê heye. Serokkomarê berê yê Îranê Mahmud Ahmedînejad di êrişeke İsraîlê de hat kuştin. Medyaya fermî ya Îranê piştrast kir ku Serokkomarê berê yê Îranê Mahmud Ahmedînejad di êrişeke İsraîlê de hatiye kuştin. Medyaya Îranê doh belav kiribû ku İsraîlê taxa Narmekê ya Tehranê êrişê nêzîkê mala Serokkomarê berê yê Îranê Mahmud Ahmedînejad kiriye. Mahmud Ahmedînejad di navbera salên 2005-2013 de Serokkomarê Îranê bû. Kesekî gelekî qirker bû. Kesekî pir xirab bû. Tevlî seansên îşkencê bûye. Li şoreşkerên Kurdan îşkence kiriye. Di kuştina rêberên Kurdan de cih girtiye, heta bi xwe tehdît kişandiye. Doktor Qasımlo şaş nebim. Dibêjin tehdît wî kişandiye. Rewşekî bi vî şiklî heye. Lê aniha çû. Çû ber rehma Xwedê. Êdî Xwedê rehma xwe lê dike nake maye ser wî. Em şûna Xwedê de biryar nikarin bidin. Lê aniha li Îranê hevano kesî ku aniha Îranê bi rêve bibe tune ye. Lê tiştekî heye
tiştekî jî heye Mahmud Ahmedînejad ji rêveberiya îro ya Îranê nerazî bû. Bi şeklekî muxalîf bû. Gelo dibe ku tam di vê demê de rêveberiya ku aniha li ber ma ya rêveberiya nû ya Îranê ev êriş û rewşa kaosê kiribe firsend ji bo kuştina Ahmedînejad? Mümkün e. Ew jî mümkün e. Lê tê gotin ku İsraîlê lê xistiye. Hin derdorên li Îranê Ahmedînejad sûcbar dikirin ku bi tekîliyê bi dervara de tekîliyê de ye. İstixbarata dervara. Dihat sûcbarkirin. Didît li Îranê jî wekê me Kurda, nava me Kurda da jî û kî nerazî be dibe ji mîtê re dixebite. Nizam ji kî re dixebite. Hevûdû pir rehet sûcbar dikin. Li Îranê jî bi vî şeklî ye. Ji hevûdû wextê nerazî bin pir zû hevûdû sûcbar dikin. Kültûrekî rezîl e. Rezîl e. Merû hevûdû zû bi zû divê sûcbar neke. Heta sûcbarkirin şaş e ji ber ku çünkü tu wextê endamê îstixbarata dijber bî ew dikeve çarçova sûc. Divê tu wî sûcbar nekî. Divê tu wî bigirî derxî mehkemê. Mehkema Kurda jî tune çi bikim ha? Ev salekî em xwe dikujin em dibêjin arkadaş ya exî edaletekî Kurdan hebe. Kurd ji aliyê mehkemê xwe ve werin darizandin mehkemekirin ne ê dijmin. Mehkemekî navxweyê Kurda heye tu li gorî çi min sûcdar dikî mesela? Li gorî kîjan pîvanan, li gorî kîjan qanûnan? Nabe. Qanûnê me navxweyî hebe li gorî wê em hevdû sûcbar bikin. Ahmedînejad çû hevalno. Mir. Qatilên Kurda tev dimirin. Bila bimirin ji xwe. Mirin ji bo qatilê Kurda. Bila aqûbeta Ahmedînejad were serê Tayyip Erdogan. Hemî zarokê wî, malbata wî, herkes. Bila ji vê dunyayê bicehnimin biçin. Dünya me xirab kirine. Epstein, Mepstein, ev dosyê wan ê qirêj, însanan dixwin, zarokan bikartînin, bêexlaqî daye qirikê, Donald Trump jî di nav da, ê ku Kurd firotin mesela em siyaseta Amerîkaya rexne dikin ya. Halbuki mesele ne Amerîkaya? Di nava Pentagonê de dostê me hene, artêşa Amerîkayê de, hêzên eskerî yên Amerîkayê de dostê me, hevalê me hene. Di Senatoyê de, Kongra Amerîkayê de dost û hevalê me hene. İnsanê ji me hez dikin hene. Meriv hemî nexe eynî sepetê rast e. Lê Donald Trump û ekîba xwe em rezîl û riswa kirin. Ne başin. Ev derdorê ku ji me re ne başin di doza Epstein dibêje ne? Dosya wan da. Ez were bêjim ji destpêkê ve hinkî ev dosya ketiye medyayê ez wisa ji rifî me nexwestiye ez bibînim jî. Lê tiştekî dizanim ku dewleta Tirkiye bi kirinên xwe ji destpêka sed salê heta niha ji dosyê Epstein xerabtir e. Ji zîndana Amedê û geliyê Zîlan tiştê ku anî serê Ermeniya felaket in. Ez behsa hêjmar nakim. Camêrekî Ermenî hebû navî wî Napolyon bû. Ji sala 1915 sax difilite. Ji wê komkujiyê sax difilite wedemê Fransî li Lublanê ne. Bi şeklekî ew jî di nava wan koçberan de ye. Sax difilite, koçber dibe, tê wê derê Fransî nas dike. Tevlî Fransîyan dibe. Êdî eskerî dike nake nizanim. Lê bi keştiya wan derbasî Fransayê dibe tê 20 salî ye. 20-25 li vê derê dibe înşaatçî. Avahiyan lê dike û gelek dewlemend dibe li Fransayê. Îje pirtûkek nivîsî bû. Carekê ez hatim vexwendin ez çûm ew jî hebû. Wisa kirine weke çi dibêjin navê wî çi ye? Welhasil yani komelekî wan ê pir berfirê hebû.
Bîranînê wî tu dixwînî bi xwe şahidî kiriye, bi xwe navdabiye. Divê eskera li ber çavê min bebek ji destê dayîkê girtin di zindana xistin. Divê dayîk, divê bebek di hemêza diya xwe de dimirin. Dema sürgûna mecbûrî ya Ermeniyan de. Ji tiya divê em dimirin, ji tîbûnê yani av tune. Divê min dayîkekî dît bi desta qûm dikola ji bo hinekî wê şilahî bibîne ku wê şilahiyê devê bebeka xwe bide. Vaya ne ev şita ne? Heta îro anî. Ji ber vê hevano raqîbên me, dijberê me tev dişibin hev. Ji bîr nekin ez xatir ji we dixwazim Ehmedî Necat çi bû? Ehmedî Necat deqekî Ehmedî Necat ez agahiya dawî bigirim, bu ara par vekim. Tamam miriye tamam. Du jî eyn ji bo xabanî me eynen wisa got. Me got miriye me em çi bikin? Erê wisa ye. Hevano ji we rîca dikim îşev saet 21 de li bendê bin. Panelekî me ciddî heye. Bi xatirê we silav rêz dem baş.